de nikare liyaqî vî şehîdî derkeve. Rast e barê şehîda pir. Partiya ku ji 2030 de heta ana ku tekoşînê dike, berxwedaniyê dike li hemberî hemû cûrên ku li hemberî azadiya civakê, azadiya edaleta wekhevî de her tim partiya pêşengê şoreşê bû, ew partiya PYD bû. Ku divê partiya PYD partiya şehîda ku îro ro karî li hemberî dijminên mirovahiyê giştî de ku dijminên ku tînebûna gelê li vê herêmê jiyan dike her tim ku qirkirinê li ser vî gelî de ama berxwedaniya vî gelî de li ser fikr û felsefa netewa demokratîk li ser fikr û felsefa rêberiya xweser ku partiya PYD ku partiya pêşeng bû ku avakirina sîstema rêberiya xweser ku ev rêberiya xweser ku xwîna keç û xortê me ku îro ro em li goristana şehîdan in, goristana herî muqeddes e, ku ciyên herî muqeddes in, ku ciyên şehîdan in, ku ciyê ku em azadiya azadiya gelayê, azadiya hemû netewayê ew goristana ku îro ro em lê bîranîna şehîdê xwe bîr tînin, taybet şehîd Zeynep ku ew goristana ku dihêlî hîn hêztir, hîn quwet ji me re. Jin jiyan azadî.